سەرکردەیەن پەکەکەی قەسەدەی یەپەگێ و پەیەدێ سفکاتیە بە هشێ gelê Kurd dikin û dibêjin em ê beramberê êrişên Tirkiyeyê li Rojavayê Kurdistanê berxwedanê bikin. Piştî teqîna li Taxa Hilîliyê li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê ku di encamê de her yek ji Kalemêrê Yusuf Gelo û neviyên wî Mihemed Gelo Mezlûm Gelo hatin kuştin, yepegê daxuyaniyek belav kir tê de wekû her carê sifkatiyê bi hişê gelê Kurd kir û gef li Tirkiye xwar ku ew ê bersiva Tirkiye bidin. Li aliyekê din şirovekar û çavdêr dibêjin ku ew teqîn diriya teqîna mayîneke çandî bû, ne ku Tirkiye ew otomobîl armanc kiriye nexasim, ku Tirkiye dema bi proseya terorkirinê li dijî kadroyên PKK radibe, navên wan belav dike û radigihîne û bi vîdeo bombabaranê belge dike û belav dike û danpêdanê pê dike. Her wiha pirs dikin ku Tirkiye çi sûdê ji armanckirina Kalemêrekî û du neviyên wî dibîne. Her di çarçoveya berdewamiya sifkatiya serkirdeyên PKK, qesedê û YPG û PYD bi hişê gelê Kurd di riya slogan û simbolên nerast re, Nûrî Mehmûd berdevkê YPG got ku ew ji waneya Efrîn fêr bûne û dê berxwedanê li beramberê êrişên Tirkiye bikin. Lêbelê niha metirsiyeke mezin heye ji dubarekirina sînaroya Efrîn, Serêkanî û Girêspî. Nexasim ku Tirkiye piştî van sloganan operasyona xwe ya leşkerî encam dida. û miletê Kurd jî dibine qurbaniya şerê Tirkiye û sloganên PYD û qesedê û YPG û PKK. Her di berdewamiya heman siyasetê de tevdem jî daxuyaniyek belav kir tê de behsa berxwedan û şerê Tirkiye kir. Tevîhebûna metirsiyê li ser Rojavayê Kurdistanê ji ber hebûna PKK li deverê, PKK û rêxistinên bi ser ve di li darxistina xwepêşandanan de dibin wêneyên Abdullah Öcalan û aleyên PKK de berdewam in, ew jî bi mebesta durustkirina buhaneyan ji Tirkiye re. Tirkiye jî di sala 2018 de û 2019 de ji ber hebûna PKK li Rojavayê Kurdistanê operasyonên xwe yên leşkerî encam da. Di encamê de jî her yek ji Serêkaniyê Efrîn û Girêspî kontrol kirin. Ji wê demê ve jî bin pêkirin stemkarî di dermafê miletê Kurd de berdewam in û niha jî gefa encamdana operasyoneke leşkerî nû ji ber heman buhaneyan dixwe.